Belê temaşevan hêja her li ser heman mijara Sûçî niha di rêya Skype ve mamoste Mustafa Cum'a endamê Pîlotboriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di rêya Skype ve li gela min e. Mamoste dembaş eger dengê min te dibihîzê pirsa min a yekê ew e Kongrê Sûçî ji bo gelên Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî wê çi bi dest bêxê? Yanî bi rastî Soçî ta niha jî wek ku Rûs dibêjin teban tiştek zelal temamen nîne. Tê gotin Soçî wê bê damezrandin 29 30 meha bê yanî kanûna dudiyan. Yanî zêdetirî wilo tiştek zelal nîne. Etraf ên ku bêne yanî xwestin kongerî amade bin. Ta niha teban behs li ser heye bi etrafên opozisyona Sûriyê bîtirîn wan heta niha tê gotin yanî ji wan hatiye gotin lakin ti dawetê resmî ta niha jî çênebûne. Wek ez fêm dikim belkî bîtirî dawatan şexsî bin yanî wek kesên serbixwe bin heta welew siyasî bin welew di opozisyonê de bin wek yanî kes bêne dawekirin. Eva yanî çîrokek dirêj e bi rastî Soçî tu zanî îro Rûsya yanî li hundirê Sûriyê ev du sal û hinekê wa çêbûye wed'ê siyasî hundirê Sûriyê ê emelanî yanî wek leşker û wek pêkanîna tiştan û wek seytara wan li ser gelek tişt bîtir îro destê Rûsa de Rûs jî bîtir alîkar in bi rejîm re. Di vî warî de yanî hinek sergêjî heye, hinek dudilî heye ji aliyê opozisyonê, ji aliyê gelek şexsiyat. Ez pê dizanim yanî hinek kes xeber dane min e no dibêjin ji wan re hatiye gotin navê wan heye wê biçin Soçî ji min dipirsin em biçin neçin. Yanî wed'ek heye bi rastî ta niha ne gelek zelal e. Lê opozisyon xwe nabîne ta niha jî di hundirê ecenda ku Rûsya dimeşîne piştgiriya nîzam dike pê re Îran û Tirkî xwe dibînin di xesarekê de ne. Xwe dibînin yanî wê tiştekî baş ji bo şoreşê ji bo gelê Sûrî pêk neynin. Baş e mamoste mamosta Mistefa te got te got ku Rûsiyê yek ji piştevanên rejêma Esed e. Bi vî rengî eger hat û Kongrê Sûçî hate lidarxistin jî di kongre de û ji bo paşeroja Sûriyê, Rûsiyê wê bêhtir piştevaniya gelê Sûriyê bigire yan rejêma Esed? Yanî ta niha teban yanî wa diyar e ku rejîm dimîne bi xêra Rûsya û Îran û Tirkî û hinek dewletê din ji ber piştgiriya vî rejîmî bû. Ev rejîm îro di wed'ekî eskerî, siyasî ji her demeke berê baştir tê de ye. Di vir de yanî Rûsya Rûsya dixwaze Soçî bike nemûneyek ji bo ku yanî derbas bike hinek ecîndat, ew ecîndat bi bawerê min wê bîtir li berjewendên rejîma Beşar el Esed were. Lakin dixwaze wî rengê rengê hanî pere bidine ke no ev in pêkhatên hundirê Sûrê, hêzên wan e siyasî, partiyên wan ev in ê ku amade ne û di rêya wan re yanî ecindak wê bê meşandin bîtir wê têkeve xizmeta rejîm. Lakin Rûs yanî bi nisbetî Kurd belkî bi nisbetî hinek haletên siyasî jî naxwaze xwe wek dijmin bide xuyakirin, dixwaze xwe bide xuyakirin wek dewletkî ku piştgiriya mafên xelkê dî jî dike. Di vir de ez bêjim yanî bi nisbetî Kurd feqet belkî hinekî hinek baş be ji ber Rûs dibêjin destûrekî nuh bê amadekirin. Yanî Sûriya nema dimîne wek xweyî berê dewletkî merkezî dibe dewletkî la merkezî. Ême Kurd em dibêjin dibe yanî navê wê zelal be yanî Sûriya bibe dewletkî federalî wilo bê xuyakirin. Yanî axir tiştek zelal nîne hevalê delal. Baş e mamoste mamoste Mustafa. Di warê dan û standinê de tiştekî zelal zelal temamen Mustafa nîne. Belê. Mamoste Brahîm Birro got ku heta weke îro Encumena Niştîmaniya Kurdî biryara beşdarîkirinê di Kongrê Sûtçî de nedaye. Eger em bêjin Encumena Niştîmaniya Kurdî biryar da ku beşdar bêt Sûtçî de. Rengê beşdarbûnê çawa bê baş e? Yanî birayê min meselen bi min re jî îtisal bûne dibêjin yanî ez jî wek yanî endamekî ji partiya me ji Encûmena Niştimanî Kurdî lê wek min tiştek got yanî ew bîtir dixwazin rengê kesayetiyê bidin vê meselê. Yanî ino tu jî şexsekî mumkîn e tu jî hazir bibî. Me kesî tiştek nîhaî negotiye. Ne me gotiye em darin ne em narin. Em li hêviya Encûmena Niştimanî Kurdî ne bi rastî. Encûmena Niştimanî Kurdî heko talê got wê biçe bi reyê min ji xwe baş e. Yanî çê nabe Kurd xwe dûrî kongerê navnetewî bikin. Dibe amade be. Lakin ez dibêm berî wêna Dibe rengek ji yekbûnek siyasî bê xuyakirin ji bo ku helwesta siyasî kurdî baştir bê naskirin, bi quwet be bi rastî. Baya teban hinek hinek tefahumat lazim in. Mixabin terefê dînî ku em û wan bi hev re bi her du gazinceyê tane em dibêjin Win xelat in, ew ji me re dibêjin win xelat in û xwe bi quweta yanî çekdarî xwe xwe li saha siyasî a Kurdistana Sûrî xwe damezrandine. Evena ev teref yanî PYD bi şekil xas ta niha jî teban mewqifê wê nexweş e, bi kesî qebûl nake. Xwezî yanî wek daxuyaniyekî siyasî zelal ji aliyê wan derkeve, xwe bidin xuyakirin wek yanî tewecuhek siyasî zelal girêdayê bi mafên kurdayetê ve pêş bi pêşeroja welatê Sûrî, mesela fîdralî, mesela mafên gelê Kurd xwe di wî warî de bidin xuyakirin ku îmkaniya tefahumê hebe navbîna Encûmen û Kanada, şandekî Kurdî bi hev re wê gelek baş be. Te got Kongrê Sûdşî wê bêhtir kesayetî tê de beşdar bin û yek ji mebestên serekî li darxistina Kongrê Sûdşî hemwarkirin ango nivîsîna reşnivîsekê ji destûrê Sûriya nû re. Eger kesayetî beşdarî dikin. Çawa Rûsiyê wê reşnivîsekê ji paşeroja gelê Sûriyê re nivîsê di rêya kesayetiyan ve nek aliyên resmî, fermî ku Netewên Yekgirtî û welatên navdewletî danpêdanê bi we dikin? Belê binê yanî ê ku diçin pirtirînên wan hemû siyasî ne, hemû ê partiyan in, ê Encûmena Niştimanî Kurd ne, ê opozasyonê ne. Beş bo ku derbas bikin vê bi rengekî siyasî Ku Îran jê razî be, Tirk jê razî be, hinek yanî etrafên dîn ji vî wed'î razî bin, dixwazin vî rengê kesayetê bidin. Ino ev gî şeriyetên yanî parçakî ji ji yanî reya giştî temsîl dikin, eşxasna naskirî ne û rengê siyasî jî heye lakin wek ne wek partî û ne wek kutel yanî ne wek halatê ji vî nû'î bin. Dixwaze heta niha wa tê gotin yanî taliya talê mumkîn e bibe bihewile yanî bi rengekî dîn çêbe bes qestê min ez dibêjim ta niha ji bo wilo ez dibêjim Soçî rengê wê ta niha ne zelal e temamen wê kî hazir bibe gelo navbêna rejîm û opozisyonê de gelo etrafê dîn in gelo bi navê pêkhatiyên hundirê Sûriyê ye bi navên yanî kutelên siyasî ye çawa ye Eva gişî ne zelal e. Lakin yanî wek agahiyên ku hene ino yanî gelek kesê ku bi me re tewasul kirî dibêjin yanî em dawa bûne û însanên siyasî ne û dibê em dawa bûne bi navê wek şexs, wek kesek siyasî, kesekî ku dengê wî heye di wet'ê Sûrî de. Bi vî rengî hinekê ê ku me re îtisal kirine wilo dibêjin em wilo dawa bûne. Fe di vir de ez bêm yanî wet'ekî hîn li hevketê ji bo em kes serê xwe zêde neêşînin wet'ekî li hevketê ne temamen zelal e. Heku heku çêbû tebî ku va jê re wext danîne gote 29 û 30 kanûna dudiyan heku bi serî bû heta ji niha heya wê wextê dikê yanî lêkolîn hebe dikê danûstandin hebe navbênên hêzên siyasî navbênên Yanî dîmistora wê dewra wê de hebe, muşawira Emerîkî wê bibe. Ez dibêjim yanî wê tiştekî yanî heta bigin wêna dibe wet'ekî zelal hebe. Yanî ê ku biçin zanibin çi bibêjin, zanibin çi temsîl dikine. Yana wê wê nexweş. Gelek spas ji bo mamosta Mustafa Cum'a endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku di rêya Skype ve li gela min bû. Gelek spas mamosta.